Jina Sûriyê di nav agirê qeyranê de. Di binivî navî de tora Sûriyê ya mafê mirovan bi helkefta roja cîhanî ya rûbirûbûna tund û tijiyê li dijî jinê rapora xwe ya berfireh derxist û têda hemû cûreyên binpêkirina mafê jinê ji hemû aliyan ve li Sûriyê hatine belgekirin. Li gor raporê ji destpêka şerê Sûriyê ta niha zêdetir ji 15,347 jinî li ser destê hêzên Esed hatine kuştin. Di nav wan de 4,194 zarok, 641 jin bi guleyên sekvanan hatine kuştin û 4 jin jî bi gazeyên jehrê hatine kuştin. Ku rêjeya jinan ji nav rêjeya qurbaniyan bi giştî gelek bilind bûye û gihiştiye 6 ji sedî. Rapor dibêje rêxistina Daeş li dêra Zorê, Reqqa û gundewarên Hemayê zêdetir ji 81 jinî 15 ji wan bi lêdana keviran hatine kuştin. Hujmara jinên ku li ser destê hemû grûpên din yên çekdar hatine kuştin gihaya 255 jinan. Raporê 6500 haletên girtinê li girtîgehên rejimê tomar kirine. Ku nêzîkî 2500 ji wan jinan hîn girtîne yan windayîne. Ji wan Suhûdî jin di bin işkencê de hatine kuştin. Herûha Daeş 486 jin girtine û tevahiya grûpên din 581 jin girtine ji wan sêya jiyana xwe dibin işkencê de ji dest daye. Ji bilî destdirêjiya seksî ku nêzîkî 7500 awayên destdirêjiyê li ser destê hêzên rejimê hatine tomarkirin. Di nav wan de 805 awa di hintirê girtîgehan de û 400 awa ji wan li dijî keçên dibin temenê 18 salan de hebûn. Zêdetir ji 2 milyon jinê Sûriyê bûne penaber ku piraniya wan di rewşeke gelekî xirab de dijîn ku rewşa jiyanê ya zehmet û destdirêjiya seksî sedema serekeya ku dihêle piraniya wan baz bidin. Berbirsa beşê jinê di tora Sûriyê ya mafê mirovan de Nûr el-Xetîb dibêje. Jina Sûriyê ji hemû aliyan ve bi agir hatiye dorpêçkirin û ew baca herî mezin di vî şerî de dide. Ew lehî jêre nemaye. Zarok û mêr û malbat kirina. Hatiye girtin destdirêjî li ser hatiye kirin û zarok hatiye zewcandin. Herûha hatiye koçber kirin. û pêwîst e civaka Erebî, Sûrî û navdewletî çareseriyekî ji vê rewşê re peyda bike. Ji ber rê li ber tunebûna civaka Sûriyê were girtin. Menal Mihemed, Ark.